Bismillahirrahmanirrahim. Gelî Müslümana bawer ke ez fehmberî xwe bûme ku min ji xeberdara fehm kiriye ku min qezeta xwendiye min televizyonê sê kiriye û heta îro ku min dîtiye İsraîl li Filistîn xistiye. Zaman zaman piştî ku İsraîl li Filistîn xistiye li hinkî ciya yürüyüş çêbûne. Piştî li meca înê yürüyüş çêbûne. Qahrolsin İsraîl, qahrolsin İsraîl, bayraxa wî şewitandine, çana ateşkes çêbûne falan dewro pazaro tekrar İsraîl lê xistiye. Tekrar yürüyüş çêbûne, tekrar İsraîl lê xistiye. Çikî İsraîl li wê derê li dünyayê seyr dike ka Müslüman çi dikin. Li gorî tavrê Müslümana İsraîl li wê derê polîtîka xwe belî dike anî. İca ji xwe em tişkî nakin ji bo Filistîn. Em sadece bi devê xwe dibêjin Filistîn gune ne, İsraîl çima zulmê dike, qehrosin İsraîl. Eger heqeten em bixwazin em tişkî bikin, werin em ji îro de dest pê kin ema em sadece em dev ji toximê İsraîl berdin. Eger ku em dev ji toximê İsraîl berdin wê dewama wî jî were. Her libek toxim mermîkî ye. Diçe serê Filistîniya dikeve. Belkî sibê were serê me keve jî. Û toximê İsraîl jî çi tê daye em nizanin. Ti salkê da tê davê jî sala dîtiya şîn nayê. Berê me çi dikir? Berê me digo vê xiyarê ji tov re ye, evê firingê ji tov re ye, vê dolmikê ji tov re ye, me dendikî wê hiltanî. Me got ey İsraîl daha ürünî pir e, me mala xwe jî xera kir, îro toximê me jî ew nînenî. Îca îro dîsa li piyasê toxim heye. Werin em toximê yerlî bavêjin. Bira qe çar libî wî kêm be, bira qe çend tonî wî kêm be, bara ku dilê me dixwaze. Îca em bala dinêkê li bilga me jî, li pirê dinya jî, ülkê Müslümana jî toximê İsraîl tê avêtinê. Ez dev tiştê nê berdim ji xwe ku li marketa nîce nîce em tişta dikirin û tînin mutfexê û dibin banyê û wesa em dev ji wan berdin hadê. Em ji hîç olmazsa ji cîkî dest pê kin yanî. Eger heqet em dixwazin were em dev ji toximê İsraîl berdin. Bawer ke maalesef qismek mele jî toximê İsraîl davêjin, qismek şêx jî toximê İsraîl davêjin û ê ku riyê wan û şaşka wan û cibê wan wawa ji dûrî ve ew kolara xuya dike, bi xwedê ew jî qismek ji wan jî toximê İsraîl davêjin. Çima çend ton zêde cê tê. Em li ber derê xwe sê xetek firingî datînin, em radibin toximê İsraîl davêjinekê. Em firingiya xwe îso tav tînin hûr dikin dikin tirşik, toximê İsraîl em dibin qehrosin İsraîl. Ya bawer ke nizanim yanî em bigirîn ji vê durmê re nek em bikenin yanî yek aqil bide min baş e yanî. Bawer ke kî dixêde bira bixêde ji vê saetê şûn da ez bi xwe fedî dikim bêjim ya Rebî tu yardim bike yanî. Çunke ewil tevekkul lazim e paşê dua lazim e. Em ê ewil toximê bavin erdê cot bikin gubirî bidin em ê paşê bin ya Rebî tu baranê bişînî. Ama erda rût em bê ya Rebî tu baranê bişînî baran were jî boş e yanî. Îca em nakin. Em sad bawer ke li gorî hedîsa Resulullah duruma ku îro em te de ne îmana zeyîf. Hazreti Resulullah dibê çi? Dibê tişkî ku te dî wa xerabî kil cî bû bi destê xwe bike. Tu nikarî bi hinka bide kirinê ku tu qet nikaribî bi qelbê xwe ji wan aciz be ha tu zanibe ku ew jî îmana zeyîf e. Em îro sadece bi qelbê xwe ji wan aciz in. Û em xweyê îmana zeîf in, em biya jî qebûl bikin yanî. Ha do bû, do bû Îsraîl li Filistîn xist, çend hepsebî hatin kuştin, çixa însan birîndar bû, ewa şevê dinê ateşkes çêbûye, em bev ra namirin, deh roj şûnde tekrar wê Îsraîl li Filistîn xe yanî. Çikî Misliman tişkî nakin. Ya ji bo Xwedê di dinyayê de nifûsa Mislimana texmînen ji milyar û nîvê bêrî, êdî milyar û 600 e, dora milyar û nîvê du milyar e, Îsraîl 9 milyon e. 9 milyon li milyar û nîvê zulmê dikin. Gavek em ser piştê razin ewa ew ê İsraîl jî li me xenî. Îca bawer ke anê cana dibe ya sözüm bittiği yerdeyiz bi tirkî dibêjin. Îdî nizanim ez çi bêjim wallah ez îro bi hiç xeber didim parêkî kes qusûrê nerine û hûn tev bimînin di xêr û xweşê de hûn tev emanetî xwe de abin.